Polonyayê. Polonyayê çi? Ev tu çi dibêjî? Porxaleka min, ne rêya Polonya, Polonezköy, Polonezköy. Wî, e te bibore ne Polonyayê, rêya Polonezköyê ew e. Ev çi karê we li Polonezköyê hebe ez wî ji xwe fehm nakim. Ewk, em, me ereba zava Kenan dizî me ê me yê çi bikire qey em ê neçûna taxa Bexdatê tûrnavê te helalla. Ax! Ay, Xwedê bela te nede înşallah. Çi bû? Ay, ew ev kêm bûya. Kabika sola min şikiya. Keçê niha dev ji kabikê berde min dîn neke. E teze çawa berdim? Min hê taksîtê xelas nekiriye. Axir, tu bisekine ez têxim çentê xwe dema em vegeriya malê ez bidim kekê Selîm ew ê çareser bike. Rifat çi karê we li ser rêya Polonezkuyê heye kuro? Ney birayê min zava, dema min qeza kir serê min li direksiyonê ket. Bawer im min heşê xwe winda kiriye zava. Ez pir nebaş im, zû bigihîje me. Rifat min dîn neke yaw. Bi min de neqije zava. Dema qeza pir hesas bûme. Ûsiv Ûsiv nalî nala min e yaw. Min pir bêriya Ûsiv kiriye. Xwarziyê min ji min re bîne. Kuro ma ez ê çawa li nava daristanê bibînim yaw? Dumanê bişopîne tê bibînî. Duman çi ye yaw? Erebe dişewite Rifat. Bersîvê bide Rifat. Naşewitiye. Bawer im. Yaw zava ez ji ku zanim yaw. Duman derdikeve ji erebê. Ji xwe te nebiriye hoste jî. Wellehê bawer nakim Rifat yaw. Ez ji we bawer nakim yaw. Ay Aynûn ez ji te bawer nakim. Tu bi Rifat re diaxivî. Erê. Rewşa erebê çawa ye? Ma ez çi dizanim Zeynep? Tu çima diqêjî Kenan? Ez naqîrim. Tu çima pirsin axiretê ji min dipirsî anha? Em her nemê bibînin. Li derdora Polonezkuyê. Ez zanim. Kavîlîne. Birakê min gelo em jî biçûna? Hevalê min ne hewceyê qelebalixê ye. Ji xwe tiştekî wer tune ye. Erebe tiştekî wisa çûçik bûye. Yanî keke Rifat wisa gotiye. Gelo em jî biçûne yaw. Bıçaklarla? Na lo. Em çi xweş rûniştî bûn. He bıçaklar re. Wê diya wî ji bo 150 kesî mantiyê veke. Em ji herin alîkariyê. Gune helo. Hı. Ez pir baş zanim mantiyan bigirim. Wisa pir pîvaz, îsota reşî navka wan çêdikim. Lê dikim nakim baş hevîrî çênabe. Can can. Birakê min tu zanî ez dibêjim ez her tiştê xwe bifiroşim. Ez behra wî tevî bikirim, paşê jî ez wî bikujim. Yê alîkarî û hevaltiyê bi min re bike birakê min. Helbet birakê min. Ez êdî rabim. Bû dereng. Wellehî wê mamoste Turket mî tela bike. Rûne kuro, rûne. Em ê tev de bi hev re li vir bisekinin. Nebije qey te pere de tu yê her tiştî bikî, divê tu bisekinî. Lê Çağlar çû. Yetkin. Mifta lawik ne pêre ya. Wê diyayê wan a herne taziyê. Heke ku elmal negirê yê me nir parke razeyên. We negot? Tu çima pêl demarê min dike bi zorê birakê min? Ha? Ji xwe em têre xwe acin ke Rifat qeza kiriye. Înşallah nemiribin. Tobe tobe. Na hevalo, ev lawik teqez dema piçûk bû ji darê de ketiye. Wisa mixê mêjiyê vî bi kevçiya ji derxistine tu dibêjî. Aha, wellahî digerin lo. Alo, kenim ke keko. Amade ye? Tamam süper em jî amade ne keko. Tamam keko. Yek. Xelîl, Rifat û Aynur wenda ne? Ez nizanim, du du. Gelo bi ku de çûne? Ez nizanim Gonca sisê. Halla halla ka dev jê berdek biqire ji vê sporê yaw. Aynur û Rifat wenda ne ez dibêjim. Gelo çûne ba Kenan çûne ku ev yaw? Ez ji ku zanim pênc. Çar jî hebû di navberê de. Ez zanim. Ax. Çi bû? Tu hişk bû qey. De berdewam bike Xelîl Güler. Nema karim. Ê helbet tu nikarî emir gihêştiye nizanim çenda. Ê aqil jî li dû tê. Kuro, yaw destê xwe deyne ji paş xwe. Of. Daxe, daxe wan destê xwe wî. Ez jî ji bo wê li ber xwe didim keçê ez kiribûm wisa mam wellahî yaw. Ay. Eman Xelîl lo. Tu çi dikî bike. Ah wisa bi tene serê xwe bimîne. Bila hişê te were serê te. Ez diçim. Goncik. Goncik. Goncik keçê destê xwe bavêje min keçê ez nema karim. Alî min bike Gonca. Tu heye tu tu ne jinê Gonca. Tu xayînî ax. Xayîn Gonca. Xayîn ax. Naviya me. Helbet ya me ye kuro. Bi fermî hemû xwediyê milk. Helbet kuro, li ber deryayê malpera înternetê di dema pêş de wê gelekî bi qîmet bibe. Ku derê? Ev der. Demekî wê tev de qîmetê wan bilind bibe. Paşê te jî neviyê xwe re bêjî. Berê ev der tû bûn baxça sêva bû. Lê me pir bi erzanî stand. Can can kewre xwarê. Ya pir xweşî bûye kuro. Wellahî ne ku ji bo malpera me ye. Wellahî ku ez bazê bûbana endamê malperê. Wî we weyneyê çaxlar bi çaketê sor jî xistiyê. Ne xeyde. Ku bixeyde bila xwe bavêje gola sar. Qey me wêneyê bi mayo dît û me nexistê. Begno, ji bo vê malperê tiştekî pir xweş hate hişê min yaw. Ji Harvardê Behlûl mezûn dibin. Çima? Qey dersên wan pir hêsan in. Nayê dikê. Ji xwe bi aqil berî mezûn dibin dolemend dibin. Li qey serê jî wisa ye ha. Kesên ku hişê wan bazirganî nagirin dişinin dibistanê. Dîrek. Pir baş e. Em dewlet bibin li Qeyseriyê Harvardê vekin. Biya min wê pir baş be. Ez serî bixim. Lêxe lêxe. Haydi zava ya, hadi haydi hûn li kuman ya. Kuro vê nîvê şevê çi karê me li daristanê heye? Qey em nobedarê daristanê ne? Hela hela, ma te negot îlla em erebê bajo erebê bajo. Binêre sûcê xwe navije ser min, ez ê dev û diranê te bişkênim ha. Ma ne ew tu bû te got hewa daristanê jî pir romantîzm e. Hela hela, dema me erebê dizî baş bû. Ha belê belê, ew keritiya min e ya min. Ma ne ew mêrê te ye, sermiyanê te ye, ew çi bêje ew ê nepirse. Çi karê me li daristanê heye ev erebe bi oksîjenê dixebite wê hirç were gur me re qet nepirse. Ya por xelaka min ka hiş me bila motor sar bibe hella hella em wekî Hansel û Gretel nava daristanê mane yaw ji dem le tu moral bidî min. Dayê dayê ev deng li kê derê hat por xelaka. Ay dayê Rifat. Por xelaka min em şê bû yaw. Ay Xwedê nekê. Ha bawerim zava ev hatin. Hacî derkeve por xelaka min derkeve. Rifat, Rifat hûn baş in kuro, hûn baş in. Zava ez pir tirsiyam, ziravê min qetiya. Aynur tu baş î ne wisa sermêre te cihekî nexist. Na e ti. Xwedê kir ku qayîşê ewlehiyê girêdayî bû. Bi şoqê bin şimaqekê li pişta sê Rifa xist çû li direksiyonê ket mîqrob. Zarok no anha baş in ne wisa em herin nexweşxanê falan. Tiştek tune ye zava mezin dike. Ya Rifat tu niha çima ereba li ber derî wekî diza dibî? Ne ehliyetê te heye ne şoförtiya te heye. Çûye ev erebe çûye. Of Rifat of yaw. Ax ax tiştek bi min hat zava tiştek neyê heşê min welley zava. Ê zava ev begê li ba te ye kê gelo? Merheba bi xêr hatin şev baş. A tu jî bi xêr hatî xanima hêja. Bi êvara hanê me we jî vestand heta vir. Ete Zeynep ev xanim hevalê te ye? Rifat, wî etê min miş dest diçe. Rifat evîne min were ser işê xwe Rifat were ser işê xwe ji kerema xwe. Porxeleka min binêre heta tu neyê heşê min tu kê porxeleka min ya? Rifat. Wellehî tu qet nabî zilam. Tu qet û ebediyan tu nabî zilam. Ev çi halê erebê ye yaw? Zava tu tiştek neyê heşê min aniha weke heşê me bike wellehî yanê hemû tişt reset divê yanê. Te Dibistan jî tê girtin. Hindik ma. Îsal nizanim ji bo çi ez qet naxwazim têkevim betlanê. Ji bo çi ye gelo? Dibe ku tê ji ber kamyon dûr kevî. Yanî ew jî heye, him azmûn jî heye îsal em ê bi xweşikî nikaribin herin betlanê. Ez jî divê vê havînê planeke baş çêbikim. Eta Gul û Eta Eta di xwe re kitabê Teslanî ye. Divê ez li Erzîncanê baş bixebitim li ser wan. Yanî weke ku fêm kir betlane tune Ez ê ye. tiştekî bêjim. Tu çima nakevî azmûna dersxaneyê ji bo bursê xwe biceribîne? Helbet tê bi yekê bi ser kevî. Min lêkolîn kir. 100% tu kes burs nade. Ya herî baş 75% dide. Ê mayî jî pir pere dike. Roj baş. Keçik li hûn çawa ne? Em baş in tu? Pir baş im. Xuya ye xuya ye kulîlîk di wecê te dive dibin. Çi bû? Ez pir rehet bûm Ayşegül. Herî dawî min xwe li dersxanê nivîsand. Min kêfxweş bûm. Ê tê çi bikî? Tê çi şaxerî xwe binivîsî? Em binerin hê ne diyar e. Lê belê divê tu bilezînî kontejana dersxanê baş tije dibin hêdî hêdî. Ez binerim. Ji xwe min ez îsal nahesibînim yanî dibistan, dersxane. Niha ez bawerim wê dersê taybet jî hebe. Divê ez dayika xwe fêdîkar dernexim. Pir pere xerc dike. Teqez divê ez îsal qezenc bikim. Na welleh ev kar bi ser nakeve. Ji xwe yê min jî toxim de xirabe ye. Teqez mezin me ji Artvinê koç kirine çûne Qeyseriyê. Li wir jî hejmara karê xwendekar zêde ye. Bazirganî qes e. Eynî ez im kuro. Di dersê de jîr im, di bazirganî de hijîr im. Kuro ma te negot hevçe çi ev malper 300 hezar car hatiye kes vekirin? Na bira hemû derew in. Mêrek 200 dolarê xwe bir û çû niha fik fika wî ye. Çû kuro 200 dolar çû. Yetkîn, bibûre birakê min. Min weke birayê xwe ji 200 dolarî hez kiribû. Hele em bêjin pere çû. Qe nebe me navdarî zift bikira. Çi zanim, hema keçika fanelê weyneyê me li ser xwe bikira. Ne hewceyê me ne weynaye ya. Hema wisa kîtleke min a ku min ji derve hebane û ez dîtbane îmza ji min bixwastane bes bû. Çêbû. Paşê jî em tevde tevlî pêşbaziyên zurto bûbana. Kuro, pere û navdarbûn weke cotekî siyamê ne. Yek tune be yê din jî tune ye. Pirsgirêkeke te heye belê dele? Yawro qusura min nenêrin. Hevalê min ji hezkiriya xwe re surprîzekê çêdike, divê ez jî li wê dira bim. Ez herî baş dikarim ji vir nîşana nepoxê bigirim. Nîşana nepoxê? Deqekê, deqekê. Wî, ev jewka me ye. Me gustiyê xistiye nepoxê, ez jî derziyê ji wir bavê jim wir. Ha, tu li vî binêre ji êdî şano ebûrê dibêjî. Min fêm nekir. Hevalê min, pisporê wî fikrê em in. Çi têkiliya wê pê heye? Me vê ji hezkiriya xwe. Çi surprîzê bikin nokta com. Hûn jî ji hezkiriyê malperê ne ne wisa? Way! Na canê min, em xwediyê siteyê bi xwe ne. Mînak ji bo vî siteyê min 10,000 dolar ew kir. Helbet rast e, ez jî Mark Zuckerberg im. Porê sor alerjî min dikir, min jî çû boyaxa tarî pê da. Hevalê min, qet li wêneyê xwediyê siteyê nenêriye bawer im. Hi, ez di wêne de ewqas xeşek dernakem. Ha, ji ber wê te ez nas nekirim. Şşt, destê îşaret hat. Ya hevalê delal, guya xwe hinekî bi wê de bibe. Ez nikarim nîşanê bigirim. Me hûn jî aciz kirin Metin Beg, bibûrin. Qet ne girîng e. Ez bi Teymûr re baş li hev dikim. Di vê navberê ez ê tiştekî bêjim, tu kurdî baş diaxivî. Min lîse tirkî xwend ez benê. Bi rastî? Teymûr qet behsa vê yekê nekir, negot bajarê kurda xwendiye. Dîrektor, min got çend caran, min got ez li vir bixwînim lê vî zilamî nehişt. Şşt! Bêdeng be Teymûr. Mehdî Beg, madem Teymûr ji rûyê hevalê xwe dibistana xwe berdayî, bila li vir bimîne wê demê. Bi şagirtê me re jî baş li hev dike. Em wî li dibistana me qeyd bikin. Him ez ê jî guh bidim ê ji bo kêmasiyê xwe temam bike. Direktor, bêje bê lawik eciz neke, bêje bê lawik eciz neke, eciz neke. Teymûr, wele te min jî dîn kir. Temam. Baş e. Her bijî. Kêmasî hene lê pir xweşik e. Qey te tiştek got Selîm Beg? Ez ji hezkiriya xwe re çi surprîze çêbikim nokta com. Zarokê me malpereke vekirine pir baş e. Wî belê ez wê zanim ya û yetkî jî di nav wan de ye. Şevê din heta razaya pirsiya surprîza çawa bikim ji malperê re ji min pirsî. Min jî fikrek do danê de. Pir baş e. Fikreke çawa mînak? Ê mesela min got wan dawetî muhalebîcî bikin, ji wan re îkram bikin û wisa bi dondurmê filan. Ê wekî din min got kulîka bidin wan, kertekê ji ser deynin. Paşê wan dawetî dansê bikin. Min qet nedîtiye. Ez dikarim lê binerim. Helbet. Malper bi bingeha PHP amade kirine. Lê belê link tune ye. Link girîng e. Heke lingê rêveberiyê tune bê wê eleqa malperê kêm dibe. Divê dema vîdeoya loadingê zûtir be. Ji ber ku her vîdeoyek dema wê cuda ye dibe ku bicemde. Divê vîdeoya biçûk bikin û temaşa wê bilind bikin. Wa te lîkonek baş li ser kiriye. Fikrên zarokan yên wiha cuda heye gelo? Wiha li ser. Ha. Min li surprîzê nenare ya. Kenan bek tu baş î? Ez baş im, hinek serê min diêşe. Dawiya salê me ne. Tam serê yek car dest lotika kirine. Êvarê ez diçim malê êşa serê min jî dest pê dike. Tu dixwazî dest û rûyê xwe bişo, tu yê sor bû ha. Wê baş bibe. Bi destûra we. Min ev çekê te sor çaler kiribû. Çawa çêbûye? Gelekî xweş e wellahî. Te çawa wî qena kir? Photoshop? Baş im. Niha bi xatirê te. Kêfxweş bûm. Ez bi naskirina te kêfxweş bûm. Roj baş. Direktör, çi bû? He, çi bû? Te wî qanî kir? Destûrê min da. Ez li Tirkiyê bimînim. Tu yê bimînî. Ya Rebî, ya Rebî. Tişk ji te re. Were vir were vir. Tişk. Tişk were were. Oh oh. Oh. Ê, çima Mehdê te nexweş e? Mehdî tiştekî çi û ji te re got? Çima nexweş be? Helal tîpayî bimîne çawa nexweş be ya? Keko, hege te aciz bibî. Aciz nabim, aciz nabim. Bila bimîne Teymûr Efendî. Bila li dibistana me qeyda xwe çêbike ez wî bikim zilam. Tu mîrî mîr. Rahat begno. Hêdî hêdî jê re bêjim bila nekeve şoxê re beno. Roj baş birakê min ê qeşeng û delal û leheng. Çağlar, em navdar bûn. Kuro bisekine, me negot em ê hêdî hêdî jê re bêjin? Birakê min, em, yan em her çar tev de, em hemû çik, kuro me hemû çik dewlemend bûn em ê pir pira qizinc bikin. Kuro malpera me rekora dişkînê. Alem temaşeyê dike yaw. Yê ne bihîstine me ez. Ez pê zanim keko. Tu ji ku zanî? Kuro berî niha zilamekî telefonê min kir. Şîrketa wê ya înternetê heye. Pîrozbah kir. Spasiyê me jê re bigota. Min got Yetkin can min got. Mêrik dibêje hûn dixwazin ez hinekî pere bidim we. Çi? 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 Nexîde çi? Welle mêriko perê tirkî dibe, dolar dibe, euro dibe. Kuro mêrik dixwaze malperê ji me bikire. Min jî jê re got em çar kes şîrik in. Mêrik jî got hûn qet meraq neke ez ê we her çar jî memnûn bikim û got vay ez têm. Kuro hinek henekê xwe me dikin çi dikin? Birakê min, pêşî min jî got qey wisa ye. Paşê ez navê mêrik hîn bûm, Kemal Çuhadar. Min di înternetê de lêkolîn kir. 862324 encam derket. 862324 encam. Yanî ev mêrik dublajvanê Bill Gates ya kurdî ye. Baş e wê çiqas pere bide? Em hema wisa zû bi zû qebûl nekin, bazariyê pê re bikin. Bavê me her tim dibêje, tiştekî bê bazar tu bikirê ew tiştiyê herî buha ye. Birakê min, meseleya bazariyê ez ji Marioyê ji Qeyseriyê dihêlim. Bira rihê mêrik ji qirika mêrik derxe. Belê birakê min, biya min jî bila Mario çareser bike. Mario. Mario. Hop. Oh. Dı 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 dı. Kuro feş bi law. Bawer me neket ke. Ne wisa? Mario. Şşt, Mario. Were ser heşê xwe kuro. Kuro law ev kes şoxê ya. Ya li ber lawik bahsa serkeftina ya bazirganiyê nekin a binere. Kete şoxê ji xwe ava te dît feqîrê xwedê. Ji heft salî ve bende îro yê feqîr. Şşt, temam welhasil ne hewce reklamê. Can can. Tu jî bikeve milê wî birakê min, em dest û rûyê bişom, bila were ser şêx xwe. Ê ez ê çi bikim? Wezîfam çi ye gelo? Yetkin tira ji van malper qalperê min û pêş me re, şeş gava piştî me re bila marê ser serkî nekevê. Tamam? Ha wisa jî bêdeng be. Ya Zeynep, çima moralê te ne baş xuya ye, ha? Kar baş naçe dîsa. Ne baş e Etê, karê ji dil jî ne baş e. Ax! Ay Etê tu çima li min dixî lê? Bi Xwedê hingî her roj ez niqurişka û pehna dixwim canê min tev de reş û meşo dibe. Ev çend car e dibêjim tiştekî ne eşkere be çavê xwe bigire ez ê fêm bikim. Aha wî Aynur, tiştekî dizî heye? Wele min tiştek fehm nekir. Zeynep, tu yekî dinê jî pêvek. Ka tu yekî dinê jî pêvek dewsa min de. Na etê diziya çi halê çi Aynur diaxive. Ê, kekî Xelîl çawa ye min zû de wî nedîtiye. Ê wele pir baş e. Ji nû ve kamilbûna xwe dijî. Min fehm nekir çi dijî? Ê wele ji xwe min jî fehm nekir. Cilê tewşo mewşo li xwe dike, serê xwe jole dike, di bin de jî qot monta li xwe dike. Kekê Xelîl qot li xwe dike. Him jî yê qetandî. Dê Zeynep ji bo Xwedê nekene ya, ji xwe ez ji rihê xwe aciz bûme. Wî etê qene ecêbe keke Xelîl derketibe yeka ciwan, xweşikeke, keçikeke qot li xwe dike. Ev çi gotin e Aynur? Kekê Xelîl tiştekî wisa nake. Ev jî nizane bê wê çi bibêje, ji xwe diaxive. Wellehî piştî ku zavak Xelîl qot li xwe kir her tişt jê tê. Li min binêre tu jî êdî botoksê detoksê çêdikî berî gavekê çêke ji xwe re wellehî. An tê ciwan bimînî an jî tê li dû mêrê xwe bilirînî vaye min ji te re got. Heydê Gonca em ê ji partiyê. Îşev li hêviya me nesekine. Ay Xwedê neke. Ay Xwedê me bisitirîne. Bi qasî min xwarziyê min heye. Ez dikarim tiştekî wisa bikim. Tiştê wisa nabe. Xwedê neke. Paşê tu bibî pîrîka Ûsiv îja tu serê xwe li dîwara nexî ji min gotin. Li min binere. Ay ay ete neke wî li min nexe lê. Ez ê çend cara ji te re bêjim wisa neke wisa bike. Uff. Wellehî te çîça min qetand. Zeynep, ka yekî dinê pêvek? Yekî di pêvek la. Belê hevalno, haydê kitêb û pirtûkên xwe bigirin ew qas bes e haydê. Dema betlaneyê hat êdî. Hûn tevde de ji matematîkê bi ser ketin ez ji we re spas dikim. Bi saya te mamoste. Ê hûn ê hemû biçin betlaneyê gelo? Mamoste welehî derya qûm roj ez ji van her sêka jî hez dikim. Mamoste heta ez biqewirim ez ê avjeniyê bikim. Dema ez vegerim jî dibe ku ez bibim zencî. Ê hûn ê hemû tev de biçin betlaneyê? Tu kes li azmûna sala pêş nafikire yanî dersxane filan. Ez heme mamoste, îsal ji min re betlane tune ye. Min xwe li dersxanê qeyd Lê kir. tu pir xemgîn xuya nakî Yağmur. Ji bo ez neçim betlanê gelek sedem hene. Lê ya herî girîng helbet ezmûnê min e. Ez ê li tamîrxaneyê bixebitim mamoste, ez ê alîkariya birayê xwe bikim. Birakê min ê hêja ya. Ê helbet navê te navdariya te tune ye. Malperekî min ê ku reqora ecibandinê şikandibe jî tune ye. Qeder! Ne qeder e birakê min, vîzyon, vîzyon. Di vê navberê de malpera we pir baş çêbûye zarokno. Ez ji we re pir spas dikim. Destê we sax be. Sax be mamoste. Em fikrê alternatîfê ji te hîn bûn. Mamoste, hinek hevalên me baş li we guhdar nekiriye bawer im. Lê me we baş guhdar kir û me pêk anî û em ser ketin. Neheqiyê li xwe nekin zarokno. Mirov şensê xwe bi xwe diyar dike. Min tu tişt nekiriye. Ma ne wisa ye? Nizanim, bawerim wisa ye mamoste. Wisa ye, wisa ye. Ê, hûn ê herin betlaneyê û hûn ê ders bixebitin. Hûn ê nikaribin herduyan bi hev re bikin gelo? Herdu bi hev re nabe mamoste, divê em yekê hilbijêrin. Piranî wisa ye bi rastî ji Ayşegul lê li lîseya Necdet Supî Soykan ne wisa ye. Dema mirov avjeniyê bike herî baş tu zanî fêrbûna matematîkê pir hêsan e ma ne wisa ye Ayşegul? Mamoste, tu yê îsa jî qursê vekî qey? Hem jî hewûz filan? Min ji we re got mirov şensê xwe bi xwe diyar dike ma ne wisa ye? Ez ê bi îdare biaxivim, em ê dîrokê jî bi hev re biryar bidin temam? Tu her bijî mamoste. Her bijî. Temam, temam, temam. Mamoste, te teklîfeke çawa ya zewacê ji bo xanima xwe kir? Pêşî min teklîfa xatinê lê kir yaw. Qeş te xeyîdî bû? Na yaw, çi eleqe wê heye? Min teklîfa axaftinê lê kir ji bo hevaltiya wê. Mala wê ava yeke pir kubar bû dilê min nehişt û qebûl kir yaw. Ê te çawa teklîfa zewacê lê kir? Yaw em li Halebicî bûn, rûniştî bûn. Min jê re got heke malbata te musait be wê malbata min ji bo karekî xwe werin. Pir bextewar bû. Gelekî bextewar bû. Hinekî keniya. Ê nexwe ki pir kêfayê nehatiye. Çima yaw? Keniya me ne bes e. Xwe neavête stûyê te, nekiriye qêrîn. Ma tiştekî wisa dibe yaw? Di nava alemê de şerm e, tiştekî wisa qet dibe yaw? Merheba. Merheba Kenan beg yaw. Kenan beg, min ê ji tiştek te bipirsiya. Min ê ji tiştek bipirsiya. Ez dibim em vê havînê ji bo zaroka kursekê vekin. Bê pere. Ji bo amadekariya zanîngehê hûn çi dibêjin? Ez ê beşdar bibim yaw bi kêfxweşî. Her bijî ji te re, her bijît. Ez ê ji tevlê bibim lê di azmûna zanîngehê de pirsa ji kompîterê dernakevê. Ez dizanim lê ez dibêjim em kursê dest pê bikin hem jî bi alîkariya kompîterê. Baş e, naxwaze werim. Yanî zarok dema li ser kompîterê bin bêtir bala wan li ser e. Ji ber wê jî em pirsa bi rêya kompîterê ji wan bipirsin. Em carna jî wisa lîstikên biçûk têxinê. Tamam Hesen ez ê hal bikim. Her bijî Selîm Beg. Mîthat Beg? Wallah li min bibûrin. Ez qet nikarim tewlî bibim. Ji ber ku ez ê betlaneke zêde dirêj bikim. Min jî wisa texmîn kiribû. Ji ber wê jî min xeberek da hevalê xwe yê hêja. Mamosteyê biyolojiyê ew ê tevlî me bibe. Tu qet li şagirtên xwe nefikire Mîthat Beg. Tu li kêfa betlaneya xwe binere. Binere min ji te re çi amade kir. Dilê min naçe. Ê baş e lê tiştek te nexwariye. Min sandwîçek pir xweş te re çêkiriye. Ez naxwazim. Ûsif, tu çima wisa dikî? Tu min diqeherînî lo. Ez jî diqeherim. Serîn diçe betanê. Ez naçim tu deverê. Tu li ber wê dikevî niha. Ya wê ji bavê xwe re bêje ew ê tu bibe betlaneyê ciyê herî xweş. Min nabe. Karê wî heye. Ûsif, dibistan xelas bûye. Vê havînê îş û karê wî tu yî. Tu ku derê bixwaze ew ê te bibe wira. Min nabe. Hem gula berajî ji tune ye. Êdî careke din nayê tamîrkirin. Em ê çi bikin? Ya Rabbî ya Star ê bila gula berrojê ji tune be hûn ji li otobêsê siwar bibin û herin. Bi tala neke. Ax. Ax Xedê bixwe. Bixwe. Aynur ka hêvîrê şekir bide min. Ez ji kî re dibêjim? Aynur! Wî êtê tu çima diqijî lê? Ez difikirim tu nabînî. Mijarekî me yê malbatê heye dîsa helala. Temam, hêvîrê şekir bide min. Ay etê, tu ji bi hestî welehî. Mirov li hevdu digere Aynur çi derdê te heye dipirse. Çi derdê te heye Aynur? Te dît me ereba zava Kenan pê ve qeze kir. Ev bû hefteyekê me re xeber nade. Ê Rifatê min çav xweşik e min xew nakeve çavê wî. Ez dibêjim gelo em bi zava Kenan re em ê çawa li hevdu werin? Ha? Ez çi zanim Aynur? Ev hefteyek ji we xeyîdiyê ê min jê du hefte ye. Heya te jê heye? Tu çima ji min dipirsî ka ez ji ku bizanim? Kuro tu wir çi dikî wisa? Li min bidine Rifat Sancaklı tu dîsa ji vir ji Aynur re serwîsê dikî ne wisa? Welley heke tu dîsa heqê van kulîka li ser navê min binivîsîne ez ê wille te bikujim ha! Ez ê bibim ji zava Kenan re ji bo min efû bike zava. Bi tost û çay. Ew çû derbas bû şerê min. Ji bîr bike tiştê wisa nabe te ereba mêrê kir ser Ya gul. wisa nebêje zava ya. Ez herim destê wî. Hewce neke lingê wî. Ji xwe bavêjim wextê wî. Hadê ez çûm. Serserî. Guro ew qas sala ez bi qehra te sala derbas dikim. Hema careke jî were destê min yaw. Careke jî ji min re kulîkê bikire. Ji min re jî bikire. Kulîkan bikire. Qey tu ew qasî extiyar î kekê Xelîl? Ev jî weke pisîka hatiye vir tu çi dibêjî kurê min? Ma tu yî destê xwe bidî maçkirin kekê Xelîl? Zilamkî xort î hê? Rastî jî. Yaw helbet ez dizanim dizanim wisa ye ez ew dikim yanî weke heneka ez dikim lo. Gömlekê te pir xweşik e, te ji ku kerê keko? Ez ê jî bikerim. Tu rast dibêjî lo. Ev ji Kadıköyê. Te dît ew pasajeke min ji hundirê ew kawê kirî. Bêhempa ye. Dilê min ketiye. Pir te hatiye wellehî. Ez ji te re tiştekê bêjim şêrê min. Li vê dibistanê tu yekane zilamî kesî wek te li vir tune ye. Her bijî ji te re, her bijî ji te re wella. Tu jî bêhempa ye kekê Xelîl. Tu hevalê min bûya, min ê ewqas ji te hez kiriba. Hevalê te bûma? Dibe em bibin heval kuro? Şşt, li min binêre. Mustî, were ez tu bibin heval hê? Em herin ewkê filanên herin bîlardo. Mustî kanka he? Bilardoya çi keko? Axir, tu min ji Feysê qeyd bike, ez ê li ser dîwarê te binivîsînim. Tu nekî ha. Tu nekî ha. Sist nebe li ser dîwarê min tiştekî filan nenivîse serê min nexe belayê Mustî ha. Tu nekî ha. Wê rojê çûyî cezmî nivîsandibû, kesê li vir ser go bircîne dehşike nivîsandibû, 660 lîre ceze şarederiyê jê re birîbû ya tu, tu qet nenivîsîne ha li ser dîwarê min. Keko ma Feysa te tune ye? Ew çi ye? Fikra qursê pir baş e. Lê hûn ê karê hewz çi bikin? Em ê weke sala çûyîn çêbikin mecbûr. Bila nebêjin her sal şagirtê xwe didin hev û tên vir. Xwezî pêşî te ji wan re bigota. Tu çi zanî ez li wan negeriyame. Ez geriyam, heta hê min tiştek ji wan negotibû, wan pirsî got ka zarok nayên îsal. Bawer nakim pir baş e. Yekî bi nan û xwe ye. Ew jî şagirtê te bû ne wisa? Belê. Berê şagirtê min bû. Ev ji notê qerna me ya mamosteyan ez bawer im. Şagirtê min spasiyek bi stêrk da min. Metin Beg biryareke di cî de daye Kenan. Ji ber çi? Di mijara rêvebiriyê de. Yekî ji te çêtir tune ye bawer nakim Kenan. Welê rast e Metin Beg ez hilbijartim lê min mamostetî hilbijart Sedef. Rêvebirî ne li gorî min e lê. Zava, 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 ka ez destê te maçê bikim. Tewş naaxive Rifat. Ka destê te maçê bikim, ka bide, ka zava destê xwe bide. Yaw Rifat tamam, tamam bisekine yaw, bisekine. Zava heta ez maçê nekim ez gava xwe navêjim. Pêşî ez dest te maçê bikim paşê ji têvana bixwî. Rifat! Dibêjin qerna bê ku nabe ev zilam jî kurmê qernaya min e yaw. Rifat! Dersa mecbûriyê bixebite tê derbas bibî. Ka. Zava ez maçê bikim. Rifat! Mario te ji mezin ku kure yaw. Ev çi halê tê rûyê te weke te botoks kiriye yaw. De ji vî kerê derawa berde û biaxivin yaw ev çi bikin. Ez çi bikim birakê min? Ku ez bi xwe nikarim bisekinim. Min serkeftina ewqasî zû texmîn nekiribû. Bikene birakê min bikene. Em di dawiyê de keniyan. Em ê baş bikenin. Bila devê te bigihîje guhê te. Mafê te ye birakê min. Gelo wê çiqasî bidin? Pere ne girîng e. Serkeftin girîng e. Welle ji bo min jî her du jî girîng in. Mirov kare çi bike bi wî pereya? Em ê pê çi bikin? Heval ji kerema xwe re birin piştî ev qas sale sal bi serhildana mektebê. Caner Beg, pirsekî dawî ji bo dibêjin Abramoviçê basketbolê. Hevalo ez nedixwazim ez Caner Cansoyim bila wisa bikeve qeyda. Kerema xwe ji kerema xwe. Dibêjin wê behra Chicago buz kiriye gelo rast e? Heval wisa nabe ji kerema xwe wisa nabe ew binêre zarok aciz dibin ha wisa nabe çima wisa dikin? Ez pir fikirîm. Ew qas perê min heye, keştiyê min, avahiyê min, plazeyê min, parêzvanê min. Ez pir westiyam. Tu ji min fêm dikî? Ez difikirim serweta xwe ji bo perwerdehiyê xerc bikim. Heta em lîsteya 38 Necdet Subhî Soykan venekin, sekin tune ye. Em ê berdewam bikin. Çepik. Çima 38? Ê plaqa Qeyserî ye. Perwerdehî şert e. Çepik. Çepik? Çepik. Çağlar Bey, ji bona we dibêjin Einsteinê sedsala 21emîn. Gelo di derheqê vê de hûn ê çi bibêjin? Wellehî gotine milkê dewlemenda serê feqîra gêj dike. Baş e birêz, bi îcadkirina makineyê weke li elektronî û gaziyeke nû vekir. Dibêjin li Çînê dest bi çêkirina kopyayê wekir. Çağlar Bezas carek hatine diniyê, ew jî li Tirkiyê dijî. Divê pêşî teqlîda min çêbikin. Lê ew jî lê ew jî ne mimkîn e. Tamam. Tamam tamam ez ê îmzayê bo bidim. Yetkin. Kuro Yetkin. Ev saeteke gazî kê dikim law? Qemyon? Qereman? Çi bû? Ka keçik li ku ne? Keçike çi kuro? Li daşira kurika çi karê keçika ye? Ê ez mam. Ka li ku ne? Kî li ku derê ye Yetkin? Kuro, tey min pir hişk li serê viya xist gelo? Bam! Dengek hat. Ma ne hundir vala ye? Hundirê vala ye lê malpera wî înternetê heye. Kuro wele em bûne wekê demariyê dikim ku bigirim. Kahraman. Negirî kuro, hinekî bi xurûr be. Him em ê jî malpera xwe ava bikin. Em du şirîk in, pere payê nabe. Bi rastî ya, em çi ava bikin? Ez hezkiriya xwe yî rastîn çi surprîzê çêkim noqta com. Begno, wa zilamê me li wir e. Tu bawer î ku ew e? Erê, gotibû wê di destê min de çente hebe. Çente para, li masê, here. Rû tu dibêjî çiqas pereyê di çentê de hene ya? Herî kêm 15,000. Herî kêm. Begno, mêrik li vir dinêre. Hêdî bimeşin. Hûn bi xêr hatin zarokno. Merheba. Ez Kemal Çuhadar. Merheba. Ez dixwazim pêşî we pîroz bikim. Bi rastî we projeyekê pir baş ava kir. Gelekî serkeftî ye. Ne giring e. Ji bo me ne zehmet bû. Ê ez berpirsyarê şirketê ya aborî me. Em li ser fiyetê biaxivin. Helbet ji xwe ez ji bo wê li vir im. Niha erê malper baş e lê nû ye. Ya rast hê ne asteke ku daxwaza bîne cî. Biragê min dixwaze fiyet daxê, tu bawer neke. Plaqa min sû heştan dest pê dike. Ma ez va deran têm xapandin. Te got çi kuro? Çawa deng hate te lo? Weke ku hûn fêm bikin mesrefa wê pir e. Ê baş e teklîfa we çi ye? Reqema ku di heşê we derbas dibe heye? Ê hele ka hûn teklîfa xwe bikin. Wellehî di çentê de 4000 heye. Werin em li hev bikin. Ê? Ömer, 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 Ömer. Keko dibêje 40,000 TL. Ömer beg. Bak efendi dibêje 40,000. Ew dîsa mat ma. Me li hev kir. Sîte ya we. Ez spas dikim. Of tamam tamam ne teqeva ez hatim of. Silav Goncik tu çawa yî? Ji min re nebêje Goncik. Ev çi hal e? Wellehî ez nikarim li te binerim ha. Ev çi ye destê te de? Ev laptop e. Tê çi bikî bi laptopê? Ez ê çi bikim? Ez ê bi dinê re tekim tekiliyê. Wa, pir baş e. Li ser siwar bibe, bila te bibe laptopa bi sihir. Tu têkilî karê min nebe Goncik, ji xwe tu jî fêm nakî. Ez ê hevalê xwe yê dibistanê bibînim ji wir. Paşê? Paşê? Ez ê teva bibînim. Ê temam paşê? Ê ez ê teva bibînim. Erê tê bibînî tê çi bikî paşê? Ya û paşê paşê bi ser min de neye Goncik yaw. Çi paşê paşê ka bi ser pêşî em binêrin bibîne em ê li paşê jî binêrin wî. Ez weke gura birçî me ji xwarinê heye. Mama pitika heye bi şîr û şekir e tu pir jê hez dikî Allah Allah. Bi şîr? Tu dibê qey bûne milyoner. Helal halê wan binêre. Maseye gulover ya şövalyeye esas kirin, Atos, Patos, Aramis. Ev yetkin ji D'Artagnê jê derketiye ne wisa? Lê tê. Kuro, çay digirin yaw. Hûn tev mîna puta hişk bûne wisa e? Çayê dagire lo, ez ê perê we bişewitînim ha. Kuro hey qemyûne îxracê, qey tu hesûdiya ji me dikî he? Ez çi we hesûdiya bikim kuro? Ji çi we bêje? We got plaza we da rê, hûn bûn xwediyê axur birako. Hı? Perê min bi keda xwe ya helal qezenc kiriye weke trilyona ye. Keda milê wê ye. Kîjan keda milê wê fikriye he? Du surprîza bifikre, pere bistîne. Heh, pere jî pere ba. Kuro law we xapandin. Çar pênc quruş pere da we mêrik malper ji we kerî, wê bi milyon dolara bifiroşe. Nexwe te ewqasî malpere me eciband he? Hûn ê niha bibîne bê malper çawa ava dibin kuro, li bendê bin, kuro qiraman. Dît dît, ber firneke bike qemyon bexşîş kase ket noqta com. Çay dagire kuro, çay dagire. Ez ê perê we bişewitînim ha. We bişewitîne ha. Ya tu pê cihê xelet dikî. Yaw ka tu bisekine şêrê min lo. Zaroka hemû yek yek ji min re gotin. Mêrik jî nîşan da. Ya ku tişte serê min here Allah. Ê ma çi bûye ez jî lê dinêrim. Wî etê ev jî nebin nexweşê wê. Welleh Aynur, bira Xelîl van tiştê eletewş li xwe neke û li der dorê negere çi dike bila bike. A Mualla Şendu. Welleh kelo. Şendul Mualla. Min ji te re gotibû şerê min. Di lîsteyê de hevaleke min hebû. Me bi hev re pir baş bi topê dilîst. A kîjan mala bû ev yaw? Xelîl! Yaw deka bisekine gonciklê. Min hevala xwe ya polê dît yaw. Hey gidî Mualla hey. Lê belê çima wêneyê wê venabin? Li min binere. Ez ê niha rabim te û Şendule te jî ha. Ez dibêjim Xelîl! Zava, em ji min re cihekî vekin lo. Leman hebû, keçikekî pir xweşik. Rifat, Etê welleh ez ê dest bixim qirika wî. Dibêje leman û bi ser de keçikeke xweşik bû. Wila Aynur, esas ez ê destê xwe qirika wî ya. Him jî yekî jinebî dîtiye. Gidî Mualla hey ya. Lê belê wêneya venake ez tiştekî nabînim ya. Em pêl li vir bikin. Neka pêl bikin. Usif hadê kurê min were xwarinê. Ez naxwazim. Ez naxwazim çi îca. Te li mala xaltiya xwe xwar. Na. Ê kurê ma qey tu birçî nebûyî? Ez birçî bûm, lê belê ez naxwazim. Qey derdekî te heye kurê min? Ka bibêje. Em çima dernakevin betlanê? Ma min negot kurê min. Min got qurs heye, divê ez li vê derê bimînim. Him te gula ber rojê jî daye ji xwe. Kurê min ez çi bikim? Waye min ji hoste re got. Ew çi dike paşê dîsa xera dibe. Ev çend car e ez tamîr dikim dîsa xera dibe. Ma Tu şagirtê xwe ji min bêhtir ji wan hez dikî. Ew çi dixwazin tu bi ya wan dikî. Tu tiştekî ez dixwazim tu nakî. Min çi nekirî Yûsif? Heta vê rojê te çi xwestî min nekiriye? Betlane! Kurê min, ez ji te re dibêjim mecbûrî, divê ez li vê derê bimînim. Min soz da, em saleke din çêbikin ma nabe? Sala pêşî te bêjî perê min tune. Perê te heba jî te gule ber rojê jî tamîr bikira. Ûsif here oda xwe. Ez naçim. Ûsif here oda xwe. Baş e lê ev çi dibêje şêrê min, min tu tijê fêm nekir. Zava tu li vir fikrê xwe dinivîsî bi cumle alemê re parve dikî ha. Mijara wê jî ev e. Farta li min neke şêrê min. Ew alem behsa twît twît miwîta dike ev e. Erê, twît ew e. Tu kê bixwazî ji wir dişopînî. Tu bixwazî hunermenda dişopînî, bixwazî siyasetmedara dişopînî. Siyasetmedara? Belê. Ê baş e. Ez siyasetmedara bişopînim, paşê rabin bêjin tu kî birakê min. Tu çima mezinê dewletê dişopînî? Tu li dû çi hop wê min bigirin tên xulikê min. Baş ji te fêm kir Rifat Sancakli. Min ji te fêm kir. Ha, tê min bavêje heps û zindana, paşê jî dest bide ser laptopa min û kantîna min e wisa. Ez naxapim şêrê min. Ez naxapim te fêm kir? Ez naxapim tu bisekine. Mualla Şendul. Xelîl? Goncik te ziravê min qetanlê tu çi dibêjî yaw çi bû? Dîsa çi bû tu çima ranazê? Ez ranezim. Ranazê. Rifat, hadi bimeşe here. Çima ez ya? Allah Allah, bi zevayetê re hinek karê min heye bimeş. Belê. Ji we re quwet be bi xatirê we haydê şev baş. Kerem ke Goncik. Cikcikê li min neke. Dibêjin Feyse çi quzil qurt e, ji min re jî yekê ji wê veke. Dev ji berdelê. Hayde me re razên. Allah Allah. Ez dibêm veke, ez ê Kemaletîn qeyd bikim. Gonca. Li min binere Xelîl. Heke tu naxwaze ez jî bibim jineke jinebî ji min re ji wê vek. Bilezî veke. Veke. Hatim hatim deqekê. Kî ew? Ez im Eta Zeynep, Ûsiv, derî veke. Ûsiv? Ûsiv, çi karê te li vir heye vê saetê de? Çi bû? Ez ji mal reviyam. Dikarim hinekî li vir bimînim? Were, bikeve hundir. Ez ê biçima mala xaltika xwe. Lê wê bavê min li wir min bibîne. Wê li vir nebîne qey? Ma ne hûn xeyidî ne? Ez ê pere jî li pastexanê alîkariya te bikim. Pere jî naxwazim. Dema bavê min were tê min veşêrî. Tê veşêrî ne? Bi veşartinê ez ê veşêrim lê niha bavê te li malê te nêmine pir ber bikeve. Tu dixwazî em jê re bêjin? Li ber nakeve. Ji min hez nake. Şagirtê xwe ji min bêtir hez dike. Deka tu derbasî hundir bibe em li hundir biaxivin. Çentê xwe jî deyne. Heta Zeynep. Tiştekî xwarinê heye? Ez birçî me. Ev ji pirsa tu dipirsî Yusuf Usta. Pastexaneya Sarmaşiqa li ber emrê te ye. Haydê derbasî mitbaxê bibe ez têm. Gonci. Ha. Ka were de ji vî tiştî berdelê. Tiştê wisa tune ye. Ez ê hevalê xwe yê Îzmîtê yek bi yek teva qeyd bikim. Tê ji min re jî vek. Ka bisekin. Berî ku xwazginiya te werin yekê hatibû te xwestibû ne wisa? Çi bû navê wî ewarî? Elî Osman. Ha? Tu wî qeyd nekî ha, tamam. Ez ê wî jî qeyd bikim. Ez ê teva qeyd bikim. Yek bi yek ez ê wan qeyd bikim. Êdî bes e yaw. Ez ê rabim te jî Facebooka te jî ha. Bes e yaw ev çi ye? Hela hela çi bes e gelo? Ê tu ji nû ve bi dû tolaziyê ketî ne wisa Xelîl Güler? Tamam tamam ez poşman bûm tamam min dev jê berda qot mot tune ye êdî tamam ez heyrana çavê pantolonê qumaş bim tamam. Ew spor filan bêvan? Na ji xwe pişta min dêşe dev jê berda tamam. Ha ew porê jolekirî? Ji xwe zirara wê pir e. Kokê wan hevê nasînin dibêjin por diweşîne. Ha. Ê mualla çi bibêje? Yaw ez ê rabim mualla jî ha. Goncik tu tenê hevala jiyana min be bes e yaw. Ê mayî ne giring e tamam xelas bikire meselê. Li min binere. Allah Allah. Ez li porê te giran jole bibîne. Di lingê te ji bilê qundirê tiştekî din e bibîn welleh biner. Ez ê Elî Osman qeyd bikim ha. Bêje tobe. Bêje tobe yaw. Ez dikarim wî Elî Osmanî bixwim lê dejê berde. Kemalettin hinekî ew dike min aciz dike. Ew hinekî bi cüsse bû ne wisa ew. Ji min piçekî girstir bû bawerim ne wisa. Ji te gelek girstir e wellehî. Ew ne wek bû wisa bejna wî jî dirêj bû ne wisa. Ha wisa bû wisa bû. Ê ka bêje Egîdê Egîda bû bila ez jî li vir bikevim ne? Wellehî nalo. Efeyê min tu yî. Zilamê min jî, hevalê min jî, dostê min jî tu yî Xelîl Güler. Nalê. Belê. Lê te masûlkê min ferq kirine wisa. Xelîl Güler. Yew tamam tamam. Tu çima bavê xwe xeyidî? Ji ber ku ji min hez nake. Baş e te ew çawa fehm kir? Min got em herin betlanê. Got ku min soz daye şagirtên xwe. Sala çû jî em neçûbûn ji xwe. Gula berrojê jî firot. Gula berrojê? Ha tu behsa erebê dikî. Erê. Yusuf, îro ete te Aynur çi got tu zanî? Çi got? Bavê te ev hefteyekî bi xalê te wan re xeber nade. Ji bûna gula berrojê xera kirin. Ji hemû kesî re xeydiye. Ji te jî xeydiye. Herî dawî jî ez jê xeydîm. Tu baş dibêjî lê xeyda wî ya bi min re nizanim çiqasî bavê te li ber dikeve. Ya bi xalê te re ya bi eta te Aynur re. Lê ku bi ji te re jî bixeyîde wê bi tenê bimîne. Wê demê tu yê li ber nekevî. Tu Tom û Jerry dizanî? Ez zanim, mişk û pisîk. Baş e em ji karton fîlmê pisîkê derxin wê çawa bibe? Çê nabe. Tu Hacî Vato û Qeregoz jî zanî? Ez zanim. Bavê min birî bû carekê. Hacî Vat bê Karagoz dibe? Nabe. Yusuf. Hinek mirov dema hevalê wan ê jiyanê ne li ba wan ve nikarin bijîn. Ê te jî bavê te di jiyanê de hevalê te yê herî baş e. Tu tune bî bavê te nikare bijî û najî jî. Eynî wekî xalê te û eta te Aynur. Weke xaltiya min Gonca û zava Xelîl. Hı hı, an jî weke kekê te Caner û min. Kerem ke Zeynep. Bibore min te hişyar kir vê saetê. Na, nexeme, çi bû? Ûsif anah li ba min ye. Min got bila haya te jê hebe min tale neke. Çawa li ba te ye? Bawerim hinekî ji te xeyîdiye. Hatiye vir. Anha li ba min e. Ma tu henekan dikî Zeynep? Na, ez rastî dibêjim. Tu dixwazî ez bidime bila dengê wî were te. Alo, bavo, ez ji malê reviyam. Li min bibore. Te tiştek baş kirî Yusuf, te tiştek baş kiriye. Li wir bisekine ez têm. Ez dikarim îşev li vir bimînim? Tu nikarî elbet. Li wir bisekine ez têm. Alo. Alo, Kenan? Girtiye. Hinekî hêrs bû. Mafdar e. Ox yaw birako, dawiyê bêhna min fireh bû, bi roja xew neket çavê min. Bihîstiye ku ez herim betlaneyê pir li ber ketiye, aciz bûye. Ê ji min re jî negotiye helbet. Dema mamoste Kenan got qursa havî hinekî rehet bû. Tu pir li ber ket nedan tîşê min. Li ber ketin jî pirs e. Dema min îlanê betlanê di rojnamê de dît ez giriyam. Tu çi dibêjî? Ax! Kuro tu weke beybûna vê bû ha? Tu zanî? Qemyona bi sala kir tirêz portre wellehî. Her bijî ji te re serok. Me rojê te yê ku wek berxika diçêriya ji bîr nekiriye. Ez bixwazim bigirîm û bikenim jî çi ji te re? Lê evînê min wisa nekeve hêviyê te mamoste bihîst hîwê ji îdarê destûrê bistîne. Na mamoste Kenan ew zû de çareser kiriye. Aha mamoste Metîn tê. Here ji mamoste Metîn bipirse. Rastî jî kuro? Mamoste bi roj baş. Saxbî. Mamoste min ê tiştek bipirsiya. Em ê îsa ji qursa havînê berdewam bikin ne wisa? Qursa çi? Qursa havînê, hewz, matematîk, fîzîk, hewz, hewz. Qurs mursa havînê tune. Vê havînê tadîlat heye. Tadîlat heye? Mamoste Kenan got ez ê çareser bikim. Wê çi çareser bike kurê min mamoste Kenan? Qursa havînê? Xwezî mamosteyê we Kenan beriya ku hêvî bida we bi min bişêwiriye. Wekî min got tadîlat heye. Ewk tadîlat heye. Ê. Em ê bi rojê siwaxê bikin bi şev jî dersê bixebitin. Erê, ez pir hez dikim. Belê, ez guhdar dikim. Ev mijara girîng çi ye? Sedef, ez yanî dibêjim. Belê. Gelo paşê baxivin. Selîm, te çawa gav avêt dibistana te bi piyê min ve girt, niha jî dibêjî em paşê baxivin. Ev çi ye? Tamam, wê demê em niha biaxivin. Divê ez pêş tiştekî bikim. Nabe. Selîm? Ez nikarim. Tu jiyana min î. Û min? Belê tu? Gelekî bêriya te kiriye. Selîm em pir dilezînin. Biya min em gelekî dereng man. Selîm. Tika ye. Bêlez biqedîn. bêrîka xwe binere. Tu heneka dikî. Na nakim. Ya rast dawiya wê min ji malpera zaroka kopî kir. Tu lê nanerî. Li min bibore. Ya rastî min ê kenû bikiriye lê. Min got tê vê bixwazî ez wisa fikirîm. Berê niha ez bi Seyfî re axivîm Kenan Beg. Behsa qursa havînê kir. A, e, belê. Şagirt wê sala pêş bikevin azmûna zanîngehê tev de, ketine taya dersxanê û çûye. Tu jî wekî çare li qursa havînê fikirî. Gelek mamoste jî dilxwaz in. Çawa be, te jî got wê çi be ne wisa? Yanê tam ne wisa ye helbet. Kenan Beg, berî her kesî divê te ev mijar bi min re parve kure ne wisa? Em ji zaroka re got lê me ji wan re got divê pêşî ez bi rêvebiriyê re biaxivim. Lê belê wisa nabêjin. Wan xwe qane kiriye dibêjin wê mamoste Kenan çareser bike. Ê tamam lê Metin Beg çi zirara vê heye min fêm nekir. Heke te pêşî ji min re gotiba beriya ku tu bi zaroka re biaxivî min ê bigote ev ne mimkîn e û wan jî hêvî nedikir ji te. Na ez fêm nakim ji bo çi ne mimkîn e. Yanî çi xeletî heye divê de em qursa havînê vekin? Kenan Beg, dibistan dikeve tadîlatê. Ji avadaniyê ji bo saxlamiya wê bersiva erênî nedane gelo ev bersiv bes e? Tamam lê Metin Beg, ji bo qursa havînê pêdeviya me bi dibistanê tune ye. Ji bo qursa şagirt û mamoste besê me ne. Em dikarin li baxçeyê jî bixebitin. Yaw mamoste hemî kes wekî we niha hînî seansa baxçe nebûne. Tu bi mamosteyê din re jî biaxivî wê baş bibe. Her wiha ji bedêla ku li ber dengê tadîlata dersê bikin zarok ji xwe herin dersxaneyê çêtir e. Ez fêm dikim. Wê demê hûn ji Unzile û hinek şagirtê di wê rewşê de eynî wisa meseleyê ji wan re bêje. Ji kerema xwe. Bila ji xwe re dersxaneyek erzan bibînin. Roj baş, qewet be. Kenan Beg tu baş î? Kenan Beg! Kenan Beg! Kenan Beg! Kenan Beg! Kenan Beg! Ya rastî ez ne li hêviya vê bûm Selîm. Ez jî. Yanî min digot tê gust lê bixê kefa destê min û tê herî. Min xwe wisa amade kiribû. Yanî ji bo her îhtimalê. Baş e lê îhtimala din? Tu ji bo wê jî amade bûyî? Ne amade me. Bila surprîz be. Gelo em pir acelê dikin. Qey tu ne amade yî? An jî ez zilamekî bê berpirsyar im. Kîjan jî? Sebeb? Tiştekî bêje. Wê dilê min bisekinî ha. Bêje. Belê, em pir acele dikin. Ya rast tu bêjî ez jî ne amade me. Lê tu ne mirovekî ne berpirs î Selîm. Berevajiyê tu her tim pir têgihîştî. Yanî? Yanî. Begno bilezin mamoste Kenan ji ser heşê xwe çûye. Bi rastî dibêjim zû zû bilezin. Kenan. Li min bibore Selîm. Begno ez dibêjim wê mamoste Kenan mesela quzê çareser bike û hew. Wê çi çareser bike kuro? Wa ji xwe tadîlatê ye. Eman guh nedê rihê min wê mamoste Kenan riyekê bibîne. Erê welleh ew jî rast e. Dibe ku mamoste Kenan bi cilê karkerê înşaatê bi dizî bikeve dibistanê û dersa bide. Haydi mamoste Kenan yaw riyekê bibîne ji bo Xwedê. Ya hevalno, werin bilez wê mamoste Kenan ji xwe çûye. Keçê ev tu çi dibêjî lê? Batman e ew, zirxê wî hene, tiştek bi wî nayê. Ya Rabbî ez henek nakim gazê ambulansê kirin li odeya mamoste Metin wisa ji xwe ve çûye. Kenan. Kenan çavê xwe veke. Kenan. Kenan tu dengê min dibihîsî? Kenan tu min dibihîsî? Kenan. Ka müsaade bikin zaroklo müsaade bikin. Ka ka bilên ka lên. Turgut beg lawa dikim alîkariyê bike. Zarok nehê ambulans nehatiye qey. Devê derî vala bikin. Hadê herin polên xwe. Yaw hilînin vekşin zarokno vekşin yaw. Kenan. Hûn dikarin ber êvarê werin bibin. Roj baş. Etê tu baş î? Ji sibehê de tu pir westiyayî xuya dikî. Tiştekî min tune ye. Wellehî şerm e etê. Tiştekî tê serê min pêşî ez bi te re diaxivim welle. Keçê çi bû hadê bêje. Do bi şev Ûsif hate ba me. Wî tu berxikê min dibînî qaşo ew ê ew jî li hewe li hev bîne. Aynur heke tu guhdar bikî ez ê bêjim. Tamam tamam hiş bûm ê. Ji mal reviyaye. Ûsif ji malê reviyaye. Ê çima reviyaye? Ê paşê çi bû? Ez li Kenan geriyam hat bir. Ê tamam. Tu çima ji bo vê dixeydî niha? Ya. Min wî dawetî hundir kir nehat. Li ser linga hatir pirsî paşê lawikê bir û çû wisa. Wî wê nîvê şevê wê çima derbas hundir bibe? Cîran mîran wê bibînin qenc kirê lawik efendî ye. Aynur keçê li rûyê min jî nenêrê. Wî etê ji bo xwedê tu çi dibêjî? Ma wê li ba kurik çi bike wê çav mava bide te keçê? Qenc kiriye. Biya min lê bigere lêborînê bixwaze tu xeletî. Na lê tew ez lîborînê bixwazim. Hah, teqez ew digere. Eks tew negere lêborînê bixwaze bila ev xeyît xelas be. Caner, dîsa telefon biriye dibistanê beg efendî. Kerem ke Caner, bêje. Wî, ew çêja tu daxivî û telefonê li erdê dixî. A ji te re. Kenan rakirina nexweşxane Aynur. Te de ji riyê min de ya. Min ereba wî qelibe. Pir ji ereba xwe hez dikim. Ji riyê min de. Ê kekê Xelîl got doxtora tiştek negotin ji bo rewşa wî çi wî heye? Na Zeyneb na wellehî tu tişt negotine. Li odeya Metîn Beg ji nişka ve ji xwe çûye. Em jî çûn li erdê wisa ser xwe çûbû. Paşê ambulans hat. Ma ne wisa kuro? Em jî tev deketin ambulansê û hatin vê derê ewqas. Ji rûyê min e ya. Min erebeyê qeliband ji ber wê. Ya Rifat tu hiş be niha zêyekê li ser devê te xema hiş be ya. Ji wexta ku em hatine tu heman tiştî dubare dikî ya û tiştek nebûye. Bes e deqekê bes e. Allah Allah. Aynur. We we xeber da Goncayê? Me dayê zava me dayê. Ew jî çûbû ji Ûsiv ji dibistanê bigire. Çi? Qe nebe bila Ûsiv efe pê nehesiya yaw. Pê hesiya ye. Bava? Xalo, kanê bavê min li ku ye? Ez ê bavê xwe bibînim xalo. Min bibe wî. Temam xalo can temam. Bavê te li hundir xwînê dide netirse tu. Çi bû ji bo Xwedê? Yaw te çima ji lawik re got Gonca? Ê ji rûyê devsizika Aynur bi dengê bilind diaxivî di telefonê de deng çûye ez mecbûr mam min jî wî anî ez çi bikim? Çi bûye jê? Ez çi zanim em jî nizanin lê hêviya wan in. Wê textor hê derkeve û bêje ji me re. Ê heval em çima li vir sekinîne qe nebe em herin cor. Me nagirin hundir. Çawa nagirin çima? Em pir qelebalix in. Dibêjin ew qas nikare bikeve hundir. Ji korîdorê em vegerandin. Wê kekê Xelîl li me bigere. Ê gelo we wî dît çawa bû? Em jî 15 deqe berê hatin. Tu kes bi tiştekî nizane. Ez mamoste Mîthat re axivîm, wê rewşa me îdare bikin. Me tune nanivîsînin. Bila binivîsîne birayê min, ne xema min e. Bila mamoste Kenan baş bibe. Helbet wê baş bibe. Ew Batman e. Tiştek bi wî nabe. Wê dîsa ji derna derkeve. Wê derkeve ne wisa? Elbet wê derkeve Kekocan. Ew ji heqê çi pirsgirêkan derket, wê ji viya jî derbas bibe. Înşallah. Doktor Yalçın Güzel, müdüriyette bekleniyor. Doktor Yalçın Güzel, müdüriyette. Ekipte bekleniyorsunuz. Zor spas doktor bek. Derbasî be. Berxê min tu bisekine. Bila ew baxin ew ê ji me re jî bêjin. Temam tu bisekine. Xelîl, çi bû çi dibêje? Xwîn çûye ser me jî wî wê têxin emeliyatê. Çi? Li ba lawik negirîn wisa nekin tamam. Rifat xwe bigire tiştekî wî tune ye baş e tamam. Wê baş bibe wê baş bibe tiştekî wî tune ye. Lê belê acîl xwîn jê re lazim e. ABRH negatîf dibêjin. Ya min digire ez ê bidim. Hey tu her bijî Metîn Beg. Wê demê tu bi textor re biaxive hadê. Tamam. Gonca min. Tiştekî dinê jî heye Goncik. Çi bû? Bêje. Yaw ka bisekine sekan be ne tiştekî acîl e. Divê divê di bêrîka me de hinek pere hebe wê pêdivî çêbibe. Yaw memûrê dewletê ye. Îca pere çi? Pere mere ne hewce ye? Yaw neqije. Helbet nexweşxane ji nexweş pere dixwaze lê ez çi zanim Gonca. Em dîsa jî tedbîra xwe bigirin. Sed halê dinyayê heye. Bila li qucekekê hinek pere li ber destê me hebe. Yaw sîgorta wî heye, ne hewce ye. Tamam ez ê bazinê xwe bifiroşim. Tamam. Bes e zêde ye jî. Ha ez jî wê dibêjim. Yê min jî pênc hezarê min e. Em bazinê Aynûr jî bifiroşin, ew jî dike pênc. Li ba min jî nêzikê 5000 e heye. Zeynep ne hewceyê welê xwişka min malê ava. Ê tê ev çi gotin e ma tiştek wisa dibe? Serê min hê em meşê xwe bistînin. Hewce bike ez ê bi mamoste re biaxivim em ê jî alîkariyê bikin. Malê ava Sedef xanim. Bi rastî Xwedê ji we razî be. Ez nizanim ez ê çi bêjim. Baş e ku hûn hene. Gelek spas dikim. Ew qas bes e. Hûn dîsa jî unîteyek din bistînin çi dibe çi nabe. Ji xwe we zêde da ji bo we jî xetere çênebe. Ne girîng e hûn bistînin. Derbasî be. Kekê Xelîl? Bêje Şêrîw. Me axaftina we bihîst. Ê me jî 40 hezarê me heye. Heke ku hewce bike? Na hewce nake hûn sax bin. Ji xwe pêdiviya me bi pere tune ye çi bibe jê me çareser bikin me tala nekin ne wisa? Keko heke hewce bike ji kerema xwe re bêje. Ev pere ji vir çêtir li cihekî dinê nayê bikaranîn ji xwe. Hema em di heman rewşê de banoyê çi bikira? Yan jî mamoste Kenan wê çi bikira ne? Bawerim wê heman tişt bikira şêrê min. Sax bin. Ev ji bawerim puanê qernaya me ya mamosteyan e. Şagirtê min puanê bi stêrk da min. Kuro Qereman, ev qursa sala şûya havînê tê bîra te gelo? Dersa yekem bi firoziya gazî me kiribû. Min dixwest ez wecê mamoste Turgut bibînim. Hûn çi dikin wisa yaw? Ez gazî şagirta dikim mamoste. Tewbe tewbe. Ya em vî re ketine bela ya. Kursa avînê li jêr binere. Keko, tu dîn bûyî îro kurse ye? Mamoste te bibîne wê bixeydin keko. Nexeydim, nexeydim. Hadê dakevin jêr, dersa matematîkê dest pê kir. Mamoste em bi ser ketin. Hûn bi ser ketin. Ez we pîroz dikim lê pêşî li min biborin. Ji bo çi mamoste? Mamoste em li hêviya pîrozkirinê bûn, lêborîn ji ku derket? Berî ku ez li we guhdar bikim hûn neheqî li we kir. Min got qey we şer kiriye. Ez fêdîkar derketim. Ê mamoste em şagirdê Kenan Daaşan in. Şer li me nayê mamoste. Me jî rêyeke alternatîf dît ji xwe re. Rêya ku we dîtî jî ne rêyeke wisa bêsûc e. Dîsa jî hûn ê cezayekê bixwin teqez. Mamoste wê cezakê çawa bidin? Ê em ê cezayeke alternatîf bibînin. Zarokno, tu kes ji we hêviya şayesterê nake. Ew resmê ku hûn ê çêbikin, bila lêborîna we bîne ziman bes e. Bawerim gol çêbû. Mamoste Kenan, ji bo her tiştî spas dikim. Baş e ku tu heyî. Bi çepikê we em mamoste Kenan Daaşan dawetê dikê dikin. We pîroz dikim. Spas dikim mamoste. Biracan werin ser rişê xwe ya. Mamoste Kenan me avha bidîta, wê li ber me biketa. Kivanc mafdar e. Tu dibê qey mamoste Kenan miriye. Kenan Daaşan ders yek, dev ji berdan tune ye. Belê hevalno. Yê ku pola me kir şampiyonê olîmpiyatê mamoste Kenan ew ê vê jî derbas bike, dev jê berdan tune. Belê, westandin tune ye. Wî bawerî fêrî me kir. Niha dor dora wî ye. Niha jî divê em bawerî bi wî bînin. Mamoste tu tiştek hîn bûyî gelo? Mamoste çi dibêjin ji bo rewşa wî? Em ê hinekî din li vir bin zarok nû. Heke hûn bixwazin herin malê. Em ê xeberê bidin we. Nabe mamoste. Mamoste Kenan bi daxwaza me bê daxwaza me li ba me bû. Belê, ji ber wê xwe nawestîne mamoste. Tu kes bi cihekî naçe. Ez zanim. Min tene şansê xwe ceriband. Zarok no. Tevgera wê li jor pir bi rûmet bû. Her bijî ji we re. Hevalekî min gotibû qarneya mamosteyê şagirtê wan tijî dike. Berî niha ji aliyê we puaneke bilind stend. Xwezî wî jî bidîte. Te qet ji min re negot ez te hez dikim. Neke Zeynep, ma te heta niha fêm nekiribû? Bavê min çima derneket xalo? Xalo can, bavê te dema xûn de ye ji xwe ve çûye. Wî girtine emeliyatxanê. Heta were ser heşê xwe wê derxin. Hûn min dixapînin. Ji bo çi hemû kes hatiye vê derê? Hemû ji bavê te pir hez dikin loma. Bisekine ez ê anha werim. Dextor bey, rewşa wî çawa ye gelo? Emeliyat xilas bû. Yon baximê de ye. Baş e, lê rewşa wî çawa ye dextor? Em ê bisekinin. Ev 24 saet pir giring e. Heke şiyar bibe pirsgirêk tune ye. Lê lê şiyar nebe? Niha em li vê yekê nefikirin. Bavê min xwînê nade. Ez ê herim ba bavê xwe. Bise, bise berxê min seka me hinekî bisekine tamam. Dextor beg, ku şiyar nebe wê çi bibe? Ji kerema xwe bêje. Em ê nexweş winda bikin. Bavê min, ez dixwazim bavê xwe bibînim, min berde. Bavê min, bavê min zava, bavê min li ku ye, ez dixwazim wî bibînim. Zava ji kerema xwe, ji kerema xwe. Tamam, bavê te bêhna xwe dide. Bêhna xwe dide û sifê min e, hê min. Tamam Yusuf tamam. Mamoste matematîkê her ders zeft kiribe ma ji me re çima? Ji we re jiyan ma hevalno. Yanî di dest te ma jiyan. Belê ez mamosteyê wê yê matematîkê nû Kenan Dağaşan.